Ah, pardon. C'était pas idiot. Pardon. Ya kuş ya peşa xwe nabînî. Ey bênamus kurê bênamusa. Tu nabînî. Ba Xwedê ba. Em vî cayî heyûr caş. Tu hat li ciya xwe wê ji kuruş ke sorofî. Tu nabînî. Bato. Ha Bato. Dek jî nabê xwe. Xweliya vê qadniyayê li qehvê min bê. Erê wela xweliya vê qadniyayê. Wela bi qesema navê Xwedê kes bî min me saxezê ki me sisê. Erê keçê me heta niha û li vî dinya bû nîr û hê li bînê der erdê. Min e pîrekê elemê ji fecirê ve re bûne Fato. Wela te girêkê wilo xistine ser dilê min de. Karê te ye. Hey! Deqey nanê ceyî dixwin agir bi mala we keta. Ya bûye nîro heye golik pê av law. Li vî kuro. Heydê! Kulê ciya te nepasin dora min heyca. Kulê ciya te nepasin dora te hê bênamus. Bi qey nanê ceyî dixwê mal xirab bû. Ezê kenga Fato kengî bû ez jîr tu zimanê xwe bi serê min dixîne Fato. Bavê min li ber tavkê şewitî. Mala min xirab bûye. Levîn. Erê niha çi bûyî vê zûroxtî ji wî ja tew çi qetaxtî gund kij mevdî. Pito pito pit. Biner Fato biner. Bi qesema navê Xwedê ku ez xwe bi te bikim. Ez ê bi incika serê te girim û ez ê qehvê te li vî textî xim. Ez ê bêlim ku xwîn di pozê te dibavêje Fato. Ez ser bê wek min ê yanî wek min ê. Xatirê te. Ma kurê te yî. Lê rexmê rexmê. Xatirê wî. Min e tu jê xizmê pê piçikî din nizanî. Carkê tenê me jê xwe bişopin. Dinya xera ye. Mêjî. Ne mêjî ye. Ê kerem kewre meydanê ciya min ê. Ez xwe ez a meydanê. Ez ê bêm meydanê. Ez xwe bikim. Bes ez tena xwe nayêm meydanê. Naxwe. Ez ê van cîrana xwe jî bikim. Weynelê. Weynelê weynelê. Ez bi te tenê nikarim tew got bakê cîran naxwe. Cîran cîran. Cîran. Ya cîran. Wela dengê mala cîrana me Xwedê xêr bike cîranê em çi zarma we lê bin. Dê ta dengê nayê dengê we pê bi. Ha cîran xêr e cîran. Şema tu jî tine ka Ma çi xêr e cîran sibaha Xwedê ve tu qerbalxa me nakê mal xirab. Ne qirka me ziwa bû me bavê hevdu şewitand. Ê de ka bê cîran xêr e çi heye? Bêjim û xêrê tê te bibîne. De ka kerem bikin. Lawkê min tê ji cotê, tivrikê wî çilê tê. Ne dê û ne bava gotê. Qî çêtirin ji lawa. Çê dikin me bi rûm û cawa. Bi kêrtirin ji lawa. Lawê min pir delal e, xort û malkirê mal e, mêrxas û pir şepal e. Wa nexwe ev e mesele, gulê sora min şêr e, ji dil mezin û têr e, destgeh bi xêr û bêr e. Mêr gula malan a û jin derdê mêran a. Jin keleha mêran e. Jin dayika şêran e. Û jin hene xwediya barê giran e û mêr hene karê wa rev û baldan e. Jin heye û jinkok heye. Jin heye gula mêrê xwe ye. Û jin heye gula mêrê xwe ye. Jin di ser jinê re heye. Jin dikare rûyê mêr spî bike û jin dikare rûyê mêr reş bike. Jina baş şûrê pişta mêran e û ya xerab derdê êşa giran e. Xwedê neqeba wa te jî germ bû. Jinka çê? Jina bêxwedî ji keskî nakipedî û jinka çê hêjayî sed mêrê bêrê. Jina baş. Seyda. Û ya xirab qeyda. Mêr jinê xatûn dike û mêr jinê kole dike. Mêr heye mêr û mêr heye bêkêr, hin hene seranser û hin hene beramber. Û mêr heye xwelî li ser, mêr bi nanekî nabi nandar û bi darekî nabi mêrdar. Mêr mêra nas dikin û jin camêra şaş dikin. Mêrê baş nanere, ne li pêş û ne li paş. Karê mêr tevr û bêr e, xemla jinê zîv û zêr e. Kebaniya zexel nanê wê xab û bêbextî pakî zirav e. Wê lezim qurbanê jin bi xiftana û mêr bi qapana jina xweşik fedî dike. Jina xweşik dil tê şînê û ya nexweşik çav dojînê. Ê xwe dev ke çav birje. Wila topek lê ketiye rê wela. Ker bi gem û hefsar e, mêr bi soz û biryar e. Mêr dilav e û jin zirav e. Jin biniya jînê ye û dil agirê tînê ye. Mêrê rê bi gundekî û yê xirab bi gundekî. Mêra xwe avêtin kewara û jin şandin hewara. Mêrê baş mîr e û yê xirab esîr e. Wilo heta sibê em bidin ber hev û ne gotinê we xelas dibe û ne ê me bi dawî dibe. Naxwe em çi bikin ciyanê? A baş ez ê gotin nabêjim. Ana Ana ez ji we bêjim. Hûn bi a me bikin em tev harin hundir û em vê meselê di nav xwe de hel kin. Xwedê vê neqlê ca zaroka bi aqil derket. Eyn ruhê wê derxist. Mal xirab em hevqa bi mêjî bûn em hevqa zane bûn. Xwedê weke te ye jî. Di heydê ciya. Derbas in derbas kan derbas. Bila bila di xatirê cîrana min bê vê carê. Waya! Keçeya te! Waya te! Weyla topek li te kete ya te. Malxirabiya tu dikeve ku te tirsim ji bîra malê xwe te yo. Ya te! Heke be te cam nedî gelê. Yan! Xwedê ava qirmikî dikeve ku te hey topek li te kete. Ya te! Wayat! Weyla topek li te ketê qirik li min zabût ketiye ku de Xwedêyo. Qey hinek dû te ketî te bela te ye. Mal xirabê. Hey agir bi mala te ketê wela bi cara sediya ji te re dibêjim. Ciyê elemê ro bi ro xweşik dibin. Xwe ditivtivênin. Ê te ro bi ro ma xirabê te bi ser hevdu de tu dipirçiqê. Wela yek fedî dikê ce nanî ji destê te bigirê. Yad divê niha te herê. Ehe divê tarî keça axê ji min bixwazê ya dê. Harim ku kuro keça axê dîn bûye. Ya dê bi tirba bi tirba rehmetî ya dê. Ez niha ji xew re bûm û min wê di xewa xwe şêrîn de dît. Ne bi dilekî bi sed dilî dil ketiye min de ya dê. Mihyedîna law tu dî bûyî çi bi te hatiye? Qîza axê ji vî qa gundî qîza axê. Ya dê ya dê dile dil. Ya dê were ji dilê min re bêje yad. Yad bi qesema navê Xwedê gotine çi ez ê bêhlim rovî dakevin erdê. Wa yadê. Mal xirabê me te di ciwaniya xwe de te jî derdê dil nedîtibû. Me ne çîroka te û bavê me heta niha ser zimanê gundiya yad. Bise dilê min êşî. Ma tê ca xwe re bêj Mihyedîn ola. Ê ma dav kî wile yadê te derdê dila dîtiye de zû em rabin her keça axê yadê ez dexîlê te me yadê. Bi qesema navê Xwedê gotine kezê bêhlim kezeb û gurçik jî dakevin yad. Çû ha. Na la na na ne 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 kezeb û gurçka da xwe ne ne tişkî bi xwe bik. Hew her her wa hinek pezê me wan her wa jî bifiroş û qîza axê ji xwe re bîn. Te got çi ya dê? Min got her wa peza bifiroş ji xwe re qîza axê bîn la. Hew. Min berê hesabê xwe kiriya. Bi xwe dê ya dê hîna tirazayî bû pez da xiste sûkê min firot jî. Ê wa te pez firotî te hemû tişt hazir kirî çima hatî tu ji min re dibêjî wa her ji xwe re bixwaz. Ya dê ne bê te çê nabe ya dê ez dexîlê te me ya dê. Tu bi gorina bavê min kêm herin ya dê. Bi emrê min ji xwe dêr la. Meş bes divê min rêya xwe bi apê te jî xim wî jî bi xwe re bibin. Kê? Apê te. Îşala pit pito. Ma kes jê pê ve heye qey? Ê bi qesema navê Xwedê wê xira kê. Ji dira ava kê wê xira kê. Ez zanim bê çi mal e de heydê bide pêşiya min heydê. De miş miş. Heydê bide pêşiya min. Gotirkê bi tirahî dişexîne ez dixwazim ji te re bêjim. Xwedê xêr kê la amo. La ez nikar bêjim ev çend ev çend salê min dilê min dê hema îro roj hatî Xwedê ez îro ji dilê xwe dikim nema sebra min nema heye. Ê amo ma de bihêle sibe tîro zanê bê çi kar û sinetê me bihêle sibe gidî me çêna bine bê girîngê dibêjî. La gon ser gotiye ez ez îsa çend sal dilê min dê ez îro ji dilê xwe dikim hema çi hewî ma. Ê de bêje de bêje tu de dilê min de xiste tu bavo dibêje. La ez tenê mabû. Erê. Tenê mabû law. Belê amo te guhdar te te serî û jin kir. Erê amo erê. Rane ew ew xiyara car te tenê mayî. Û ez jî apê te tenê mame. Hema tu biya me û Xwedê dike. Ya xêr gotina şêr bêje. Bine dê min nake. Bexkê min o. Bexkê apê xwe qurban. Wa çavê te. Ahay. Ahay qurmiçyo. Law ez ê çi bixwe? Ev te zû de xuya xemk li ber vedaye wal. Law. Xwedê tu wan jî zanê Tu jiya min bir min dixwanin mayê û ji welî ne ji ma tu pêşiya min xwe tlonka didê. Ya Keçê ku Xwedê didê nabê di kurekî. Ka were ji te re bêjim Xwedê nesîb şiyand. Ya Tu bi xwe zanê ku amê min îsa çend salî wehîd maye. Û tu jî yadê heta niha te tiştek nedikir ji bo xatirê ez xort bûm û elhamdulillah va ez jî te serê min jî girê da. Lê yadê bi Xwedê amê min ez fedî dikim bêjim jî lê bi Xwedê ez gotiye ne tu bêjî. Çi bûyî kuro? Amê min destê te ji min xwestiye bi sinet Allah û Resûlû. Çi destê min xwestiye? Erê bes bi sinet Allah û Resûlû ha. Xuyayê kêfayê gelkî ji te re tê. Tu dibê çi yadê? Heyla pîra ne weke xwe. Ev xuya tu wehiş ev du dikir û haya min jê nîne. Amo! Ha bavê amo. Wey 100 carî ser xêrê bê. Ya bo jinik muwafiqe wey berê guh jêr bêjim. Wallah, wallahî te neh dilê min rehet kir kurê min. Ser xêrê biş. Ser jî berxê min. Ser çavê min hatin. Ya Ya Reb amê min re tu jî û 100 carî ser xêrê bê Rebbî. Amo Ez dexîle gorna bavê te me çavê te li ciya min bê wa ciya me be amo. Xem hed û çavê xwe berxê Oxra te xêrê bê yadê. Jinik çû. Kerem ke rehê min. Kerem ke rûne. Watiş pîrê jî xelas bû. Emane bi tena xwe. Ê wela saet xweş bê Rebbî. Tu sax bî. Kerem ke heyata min. Wî lez qurbanê. Xwedêyo min hevqa xwîna wê şêrîne. Xwedêyo ez berî te bimirim. Til fikrê wî, til teşkî wî, til mirêsî wî. Ya sita, til çavî wî, tu dibê qey pîrek nedîtine. Keçê me mişkû dîtine, me mişkû dîtine te xwelî serê min kirê ew ji gonib min ne te dixew de dîtiba bi Xwedê tu nedibû nesîb jî. Rab ji vir rab. Her me ku dê? Rab. Ez her me ku gidî? Rab zû va rab raj va firaxa her bişo. Raj va qedeha her bişo. Zû de. Wey saet bê Rebbî. Qedî. Tu tu çi bêje tu çi bêje şekire ser dilê min. Ax bêje keçê tiştê dilê xwe de bêje ew lê xwe ev qed hewê got ya min got ez ê şûna devê jî wexim. Keçê ez ê bişûm. û ez ê xanî rêj kim. Çavê te te bê heta ez bêm. Vê carê rasta do mehyetîn vê carê rasta. Xwedê ez qurban û Xwedê û te miradê min Xwedê min biciyanî Xwedê û Xwedê Teala çavê te Xwedê Teala te çava bistrînê Fato bi qesemana vê Xwedê ez bikim malê zê nivişka te çêkim. Vê carê rasta lo way meho vê carê rasta Berxî kaşî kir masta lo ya te digo maşta re dixwasta Tihewşê sakînî lo way meho tihewşê sakînî Ebel hêla dirêjê bînom sû dixwarî tu birakê mênî Te du bêran halo way meho te du bêran. Way zeho hardû wek şêrana. Keçê bi Xwedê dibêje, dibê şîrê şêr di eyarê şêr de ez ê bikim. Bê. Keçê xwe bitiftivê, xwe biedilê, xwe xweşik bike. Ruhê min, heyata min, gurçikê dilê min. Min firax şûştin ba ti karê diyê malê maya ez bikim. Rav raş wî merkezî vir jî rêş bi, bes hêlî tozê ra nek ji bo mikyajê em xera nebe. Ê ji vî çavî. Bes piçkî zû bike. Berî vî çavî. Qurbano Xwedê û hevqa hevqa Xwedê Teala xwîna wê şêrîn kiriye. Hêdî hêdî qey tu nizanî rêş kir he? Xweşik rêş bi siyalî. Keçê ne hewcî eynik e, ne hewcî şê ye, ne hewcî mikyacê ye. Keçê tu li ber dilê min wilo xweşik î, tu wilo xweşik î. Wî ez qurbano Xwedê yo. Qedî. Xweşik rêş bi berê xwe siyalî. Keçê destê min milkes nagirê, wela tu li ber çavê min î destê min milkes nagirê bavo. Xwe bitivtivê, xwe bitivtivê. Çi mihiya dîno ya? Zilam boqê simbêlê te çiqa fedî nake tu hundir rêz ki mihiya dîno. Te toza ser serê xwe xistiye û qîzaxê vera rûnê xwe derman bike. Hêj! Ku çi hişe dengê te neçê. Ya dê zexîrê te min. Min qebûl e. Guh mede qurmê simbêlê min. Min qebûl e, min qebûl e, min qebûl e. Xwedê got dengê te herî ya ew bi salan nema vegerê. Tu pirsi bixeydi nema vegerê ne? Ox wey ji qurbano Xwedê yo. Ez di ezmanan lê digeriyam erdê dest min ket. Ya. Kaweş tabî kaweş. Kawir ez neqeba xwe dixim tebekê çêkim. Xwedê xêrkê gidî. Ez ê bê kamer kesê bid mila û Mihyedîn û ez ê rêşkim û tu bê naya dê ez ê rêşkim. Belkî tozê bişe û tu bê destê me bigire. Ay pîrê! Ev xuya ye amê min derzê xweşik dane te. Ev derd, ev gotinê gotinê amê min in. Ji xêra Xwedê re berî ham te defayê. Ya heq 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 heq. Mihyedîn o. Hayat. Ka law ka biçe xwe dê Ya dê Quran tu pîr bûya ez ê rişkim na ciyam lê na. Na law têna Ya dê Quran ez nadim. Eybe zilam tê çilon di rêşke eybe. Ya dê Quran ez nadim. Kuro çêna kan ha gundî berkevin. Ez çi qet barxa we ye tu şîq şîqa wey wey ne bi xêr. Ji gêsên û didin ber hevdu û evqa gundî û elme civandin. Ji bo xatirê rêjkirina hundirkî qedî. Xeswê xelkê her ne bi ecêba xeswa min ne bi xêr em jê xelas bûn. Dîsa hat. Tiştê baş rokê tu biman bera rokê ca te biman. Rokê bera ca bera ca te biman û rokê tu biman. A baş ev e. Mişter nego ya. Na mişter nego. Romya. Ha cune. Neş bi derxist Asim. Ser çavê min cune. Ya. Ma mişter pêşî negot. Rokê ez ê bimalim û rokê tu bimala. Û rokê tu bimale û rokê ez ê bimalim. Aha ji te re melkesî ma tu kurê te ne. Xatirê te ya. Bê carê rasta lo way bê ho bê carê rasta. بس عاد بير نجي يلا خير سلام خير يلا بالبل صبح الساعة حسب برنامج بين جلسة شغل بير نجي بالبل ها خلاك خلاك مال ما. Fatê! Fatê! Fat! Çêla. Gava kişi dayı kuyadi. Tecele, dîse çi kujû tecele, te serê me. Yani. E vay vay ha, yani harbi. Al buyurun. Ha vay ver ve dara ha, yani bina, yani dara. Av cirane, av cirane, cirane, tata cirane. Bilbilew. Kura bilbile tem hestikandin. Wextê gundê kişna bên ev çi secerê te dew xandin. Kura bitapî vê jehrê. Weew tew tem gêj kirine. Çi çi re? Tew çi ye? Kura ew bêxwediyê bavê te kuma bi cîna çûyî nema zani veger malê. Evet evet hadi. Kıvraş bavê ne? Bavê min şere, şereke şere. Ah bak. Weyla qurm çiyo weyla bêbexto. Me kengê xeber ji bavê te zanî kuro. Wa taş bavê min xeberê da, te ne got bê xwedî ko. Bav çi ne? Bav ne xwedî. Evet, Şemlan! Vay Şemlanê! Wey Şemlê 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 li mala bavê Şemlanê Wey Şemlê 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 weyla ma li Gwêranê Wey Şemlê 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 li mala bavê Şemlanê Wey Şemlê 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 weyla ma li Gwêranê Bavê bilbil ez qurbano bavê bilbil bavê bilbil Bejin ziravo çav beleko simbêl reşo xwedî aqil Ez im fehman, ez im şalûl, hînik dikim hinav û dil. Weyla şemlê ez bi qurbanê, weyla şelûl, weyla melûl. Weyla şemlê ez bi qurbanê, me hevqa mehdê wê tirşa. Xwedê wekîlê tiştek vî mêrkî hatiye. Bejin zirav û jîr û zane kî? Şalûl û kezeba min. Weylal mala bavê te bi Şemlanê, weylal mala bavê te bi. Ew çima keçê? Tu bi Xwedê kana vê te heba xwe xwariye, kî ji min bêje te nexwariye? Ehe! Ji te were tiştin hatin serê min. Tu şaşî kezeba min. Ew şalûlê berê te nas dikir çû bi qesema navê Xwedê ev serî tev bûye kaniya mêjî. Kaniya mêjî weyla Xwedê hişto, weyla Xwedê hişto erê kurê min laşê bavê te hemû bûye mêjî. Şalûlo, rihê Şemlanê. Ha gurçika min. Ne dabû te pênc wereqe ji min stendin. Te got gotibû xwediyê seyarê û kiriya wî sê wereqe be. Gelo ji pênc wereqa wê çi qeysîn min vegerîn? Îca di kurê û kengî ew serî bûka ya me jî seriyê got pênc wereqa û sê wereqa ji hev dernexe û ji hev nas neke. Ehe! Şemlanê ew şalûlê berê te nas dikir çû Şemlan! Ez kilê çavê te ma bi qesema navê Xwedê di neqeba me û feqîrtiyê de bay bay, gule gula, me'esselamê Şemlan. Kurê te dixwaze pey pey çê bike ji te re lê pê re dernakeve. Bilbilew. Kurê min dikê xwe li erdê xwe bêje ciya xwe bê bay. Bay bay mala Xwedê sed carî ava bilbil got li bavê xwe hatî tu li ciya xwe nehatî. Şalûro. Ya kezeb şewitiye Rebbî. Ev perê çi ne? Ev çi pere ne? Perê musabeqê ne lê ê pêşbergê ne malxirabê. Mala min ê, mala min ê. Bavê bilbil ku û musabeqa îcab Xwedê wê dinya xerab. Wê dinya xerab e. Şemlane! Wisa ew şemlane. Xuya ye tu bavê bilbil neecibênî. Qesema navê Xwedê niha ji musabeqê tên û pirsa wan î herî zehmet. Ti kesî jî nizanîbû ji Şalûlo pê ve Şemlan. Çi pirs bû gidî fehmano ji mer jî bêj. Keçê ez çûme musabeqê du xortê de rûniştî bûn û yekî jî pirs ji wa dikir. Ê. Got, Me ji her kesî pirsî û me ji her deverê jî qewet distand. Lê ti kesî nikarîbû me ji vê porblema hanê, ew porblem em tev zanin yanî ev ezme û birçîbûn e. Ti kesî nikarîbû me jê derxînin, me got ji ber ku hûn xwendevan in û roşenbîr in vê pirsa ku em li bin guhê hevdû xistine em ê ji we bikin. Yek. Got mifta xweşî û rehetiyê çi ye? Ê ya Şemlan yekî bi me'dekî tirş û bi xwîneke tehl. Dizanê got çi? Got çi gidî? Got niha got yek li ser behrê bê û sandawîşek hamburger bi yekî re bê û mosîqak romansî û roj dûrayî ve bê yekî got xweşî û rehetî ev e. Şalûro tu bi Xwedê ke. Hember ker çi ye? Weyla xweliya vê qadniyayê li qehvê xwe kirê hîna hember ker nizanê. Yanî miqabîl ker. Em tev jî zanin ya Şemlan ku ker zêdeyî di têra serê xwe de nabînê. Xelat. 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 Wa weylî tu dibêjî û tu dibê xelat. Hay papûka ça papûka. Ma min got. Ê spîker got. Ê di dua Şemlan dizane got çi? Got çi gidî? Got niha goyek û dostika xwe ji xwe re derkevin sêrangehê û derdora yekî jî gul û rihan û endekobê û nixasim çemekî biçûçik di ber yekî re herê û got dinya sayî bê û qura qura beqa bê got xweşî û rehetî ev e Şemlan. Ya topik lê ketê erê wallah. Xelat. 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 Ya Murad. Ev mêrik wilo ji wan. Na û tu jî xelat. Vê carê min got. Tu bi Xwedê kim Heyadîno te çi got? Min ji wan re got bersiva vê pirsa we li cem min e. Min got niha rengê deriyê we çi boyaxlê ye, çi reng e? Ê. Teva bi hevdû re got me ev jî bû pirs, bû musabeqa, alîk spî ye û alîk reş e. Ê xeber away, derî û du reng, alîk spî û alîk reş, min fêm nekir çilo yanî? Bise keçko ez ji te re pê de têm hîna min temam min nekiriye. Aliyê spî dinya û alemê xwe guhert. Me jî xwe guhert. Bi vê guhertinê aliyê spî me spî kir. Bila ew jî xwe biguherin parçê mayî ê reş wê spî bibe. Wê çaxê ya Şemlan em ê dolemend bibin û wê halê me jî ê ana xweştir bibe. Seh! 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 Ya Şalûl! Dirabe ya Şemlan! Ji min re mirîşkekê bavê ji erdê lê va petata hinavê min û bavê min anîne xwarê. Ê ser serê min, ê ji ber her du çavê min. Ez ê ne mirîşkekê bavê min erdê, ez ê mûlitkê, ez ê vî gundê kişî biezimînim. De heydê, bi qesema navê Xwedê roviyê min ji nêza tê şin. Heydê, heydê Şemlan heydê. Xwedê ez jî lê digeriyam Şemlan. Ha Fato. Ku de çû dîse babo? Fato! Babo, çûye nav baxça? Fato! Wîla topek li te ketê Fato. Fato! Ay qemerê! Mal xirabê bi Xwedê got ez te dibînim ez vegerim xort. Ey xortê 14 salî. Ha dayî min wilo kêf e mal xirabê me çi te çûye. Heram fedî dike babo. Ha Fato. Ma xirabê 24 saeta kar û emelê şoxil. Ma ne heram e yeke weke te bişoxilê. Walla gerek 24 saet ewlo tu darî çavê bibê û ji xwe re li te mezênim. Fato. Heram ez çûme malê û û xanî min tevl û lev da paşe xuya nake. Heram tu dibê ne ji vê malê, ne kar, ne emel, ne şixulek. Ev ku de diçê Fato? Oh bavê welat ew jî xort û ji xwe diçi cem hevalê xwe mayê li malê çi bike? Te got çi Fato? Heval? Biner Fato biner. Heval, meval ji îro pê de ji me re nema lazim. Na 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 bavê welat ne ew hevalê tu dibêjim. Ê ha. Ên hate dilê min rehet kir Fato. Erê erê Fato ji xêra Xwedê re ji paşayê keremê re min dîtiban ev kur bi jin û bi mal û bere ev kirasê re rihê min jî neyê min bane Fato. Oh mala bavê te ava be ferecê Xwedê pir in anha wê ew jî wek hevalê xwe bi xwedî mal û jin û zarok her tişt nesîb e. Ma em jî ne wek wî bûn. Hak. Te got çi Fato? Berê wela min jî wek wî bûn. De bêje, keçê de bêje hey gurçika bavê welat. Fato qey nayê bîra te? Wextê te destmalka xwe yî neqişandî te ji min re şiyand. Erê, erê Fato. Bila ev tizbeh şitexilî be. Bê te çilo gihande destê min. De bes, bes, bes bavê welat neyn bîra min te dilê min anî xwar. Hek. Qey newloyê bavo heram fedî dikê. Çima tê xwe nabêje. Xwediyê şûşê lewanto. Berf ba, baran ba, lingê te şar'a me qut nedibû, mal ne xerab bû. Çima carkê tenê layê Hecî Ehmed li min arî wextî te ew bikuşta. Ê xwe nabêje, ê min dibêj. Keçê dila. Dila, dila, hey delala dilê me ho. Wey lez qurbano Xwedê yo. Keçe, kerem ke ya bo. Malê. Merhaba. Derbas ser çavat hatî. Ya ehlen û sehlen, gelkî bi xêrê. Heram dikenê babo. Cemana, xweziya min bi dilê we. Bi şeref û namûs, eyn tilbê me mûzî miqabil hev rûniştine. Berî dike bavê welat. Doşte kerem bik uqûbe li welatê. Ev kerta daweta birê min e. Ser xêrê be bo daweta we li ku ye? Li Naca Diclê roja pêncşemê saet şeş. Wey Dev xatirê we. Ser xêrê bê Rebbî. Wey ser xêrê bê Rebbî. Wey ne ser xêrê bê. Wey ne ser xêrê bê Rebbî. Bê em di çi kêfê de bûn bûye qurmiçî kêfa me xira kir. Me hevqat devî zîq mabû çixar medmeza Xwedê Teala me ji çava bisirênê Fato. Xwedê tu biya mû biya Xwedê ke min ji xwe re niviştkê çêkir. Derbas biya bo. Derbas ser çavê min hatî gelkî bi xêrê. Bexêr bi xêr bavê welat. Wey ehlen û sehlen gelkî bi xêr. Çawa ne? Xwedê ez mistecil im. Ez hema. Xwedê xêr ke hema Rebbî. Xwedê 955 kert me incex ez wa bela kim. Hema ji te kerta te uqûbet li welat bî. Sed cayî ser xêrê bê bo daweta we li ku ye ez qurban. Nadiya Cezîrê roja înê saet şeş. Bi xatirê we. Ser xêrê bê. Xêrê bila ser xêrê bê. Mal xirabo vî gund tev daye ber xwe 955 kert. Ev çawa çêbû ev çilo çêbû Fato. Wey Xwedê topek li we xistana. Ê fa Derbas biya bo. Ser çavê min hatî. Wey gelkî bi xêrê. Wey gelkî bi xêrê. Ehlen û sehlen. Ser çavê min. Wey sed carî ser xêrê bê. Wey sed carî ser xêrê bê. Daweta li ku ye ez qurban. Hak. Ew çima kuro? Ev îşte bavê welatê divê sir xêrê bê. Ev îşte çav çav çî rehmet jî divê sir xêrê bê. Te got çi? Çav çî rehmet jî divê sir xêrê bê. Ez hatim ser te. Got arê arê me bike kor me girti divê sir xêrê bê. We rehma Xwedê lê bê law. Qusura mehbûb bike min dayî wila. Care kurê me re na welat bê ez welat her du em ê bê narî we. Te dît Fato ne bi Xwedê heyran xwe yê min kete bin nigê min de. Ciya wî çûye rehmetê me jê got ser xêrê bê. Ew jî çû. Ê Fato de ka biştexle gidî dilê min piçikî rehet bike Fato. Keçe heram ev derî nema sekinê bava bû mala paşê. Derbas biyabo derbas derî vekiriye derbas. Çawa çêbû Fato? Xwedê gidî. Kirim bik bavê welat hemî jî rojê we kêf û şahî bin. Bi hatina we şahiya me ronî dibe. Dawet li Nadî Zîrayî roja sebtê ya saet şeş. Û min dît nehat. Na ya bo wela zî bê. Ser xêrê ser xêrê bê ya bo. Wey secarî ser xêrê bê. Tu çima dilî nîne Fato? Çima çilo? Ev qa kertê ji mar tên mana wî ev qa bajar te nas kir. Maşala tu hedlê bêtir tê nas kirin. Koçê xweliya bê qadliya li qehvê min û bavê min bê heger ez yekî ji xwediyê va kerta nas kim Fato. Çû. Li ka tu a kerta bide min. Ey topek li agir mala te keto erê wela. Ma te wî nedî? Bavê welat hemû rojê we kêf û xweşî bin. Daweta me nadî zîraî û min dîtin nehat jî. Na ya bo wela zê bê. Kî ye Fato? Hisênkê Neîma. Hisênkê Neîma kî ye Fato? Hisênkê Neîma, Hisênkê Neîma, Hisênkê. De ka te jî min re bifikire Fato. Ha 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 ha. Tu zanê kî ye Hisênkê Neîma? Hisênkê Neîma ew e ku bîra paqiş dike. Qey nayê bîra te berî du sal sê sal ha carekê bîra me paqiş kir, tu rok kertek min vizeliqand. Wellahî ya bo baş e. Ehmedê Seyid Silo Ehmedê Seyid Silo Ehmedê Seyid Silo Kî ye Fato Ehmedê Seyid Silo? Tu zanê kî ye Fato Ehmedê Seyid Silo? Ehmedê Seyid Silo niha hate bîra min. Carekê ez wî bi ser bîsê tev de siwar bûm pênc werqa heqê kiriya min dana. Tu ro wî jî kertek min vezeliqand. Wela ya bo baş e. Ma hevqa navê vî xweş e, Ebdilqadir Şêxmûs El-Muhterem. Ebdilqadir Şêxmûs, Ebdilqadir Şêxmûs, Ebd, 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 Ebdilqadir lo, laho yar lê bendî te ya, Ebdilqadir lo, laho yar lê. Bi Quran, bi Quran. Ebdilqadir Şêxmûs li vî gundî tevî tune. Naxwe. Kuro belkî avanê te dî va gund min dabin. Keçe te xweliya vê qadniya qehpê min bikirê xweliya xwelî qehpê min bê kes kesî ji gunda nas dikim Fato. Fato. Min nas nekir. Tu zanibê kî ye? Kî ye? Ebdê Sofî Şêxê. Ew ê got carkê di basê silav li te kir ew e. Na ji bo wê silavê wî jî kertek min ve zeliqand. Wela ya bo gelekî baş e. Bere miho sibê heta êvarî herê bloka bibirê û taliya êvarî jî here wa pere bide bi gatokê boncûsekê. Wela ya bo gelkî baş e. Fato, ya baş em ji vî gundî bar kin. Erê wela em ê herin bajarkî ku xelkê tev kal û pîr bin bavê wela. Çi çi çi? Xelkê wî tevkal û pîr bin. Na Fato ka ew gundê ku xelkî tevkal û pîr bin. Hey te xwelî qehpê min kirê. Na. Çê nebû ev. Fato. Ya baş ew e em tevlî hevala bin. Tevlî hevala bin? Ema çilo çê bê li cem hevala ne kirtê daweta û ne dawet hene. Ê tu nahê layê te wa bibînî, go careke tenê nêzîkî wa dibî tu dinyayê xerab dikî bi çola dikeve. Ez Fato. Erê tu. Tu mala xwe xira dikê. Tu agir bi mala xwe dixê. Bextê xwe bi serê malxirabê her ronaneke bi ji min naştexilin. Xuya ye. Hema ez çi bikim jî li ber çavê te nayê Fato. Wilo te çavreşî hevqas heşte dikim tu hevqas çavreşiyê tavêjê malxirabê. Bi çikî Bazê çi bêjim Fato. Derbas be abo derbas. Ez nahêlim nedixim nakê Fato. Xwedê Teala mezin e ji min û ji te re. Alê derbas. Dengê heval. Şer'e. Lewsalim. Sirçavê min. Baş tamam çawan rahat. Sağ ol. Halê heval. Derbas heval werin derbas. Ez ê herim ez li ecelê. Kerem got mektuba hevalê welat. Çava? Mektuba hevalê welat. Qey welat çû ku de Fato? Mektuba welat. Welat, welat, welat. Tarî we welat bir. Tarî we mala min xira kir. Tarî we pişta min şikand we welat bir. Ez ê mala we xira bikim. Ez ê nigê we bişkînim. Ez ê vê tarkê sax û heram bikim. Ê Fato! Bavê welat. Qaşo tu jî dost bû û deriyê we vekirî ye û xirecira te ye. Heyf bavê welat min ev hêvî ji te nedikir. Lê mixabin te kir. Xatirê we. Talê we birine te ji xwe re dît Fato. Bavê welat gotinê heval di cihê xwe de ne. Hak. Çiqas em bikin qîr, çiqas em bikin hewar em ê bêtir xwe bihetikînin. Bela çûna rayê me ji min û te re serbilindî be. Ji ber bi rastî ev riya hanê riyek bi rûmet e û ev rî bi destê her kesî nakeve. Dewlo, çima navê te daye wa? Ê wellahî te nema nav di vê malê de ji kat Fato. Te daye wa Fato.